Li Dêrsimê xebatên temirandina agir û cemidandina bermayên agir berdewam dike. Saziyên civaka sivîl û rêxistinên fermî bi hev re ji bejahiyê ve û du helîkopter jî ji hewa ve hewla temirandina agir didin. Ji bajarên Bingûl, Malatê, Xarpêt û İzmîrê jî tîmên hawarçûnê hatin Dêrsimê û beşdarî xebatan bûn. Parlamenterê berê yê HDP û siyasetmedar Mehmet Ali Aslan jî bi xwebexşane ji bo alîkariya hatiye herêmê. Mehmet Ali Aslan got, ya dişewit e, ne daristan e, dilê wan e. Ev 16 roje ev agir devam dike, pir dereng manê rastî. Lêbelê şaredarî û gel wextê ku xwedî derket vêja ew jî xwedî derketin. Pir cî jî malesef şewitî em jî em heval û em bi dil hatin, yani em gönüllü hatin. Lê daristan yani ew ê ku dişewit aslında ne daristan, ew dilê me ye. Têda heywan dişewite, têda her tişt dişewite. Hejmara welatiyên xwebexş û tîmên agirvemirandinê li gorî rojên destpêkê zêdetir bûn û gihiştin 305 kesan. Welatiyên xwebexş kom bi kom û dor bi dor piştî rêwêtiyekê yekdem ji mêr xwe digihînin cihê agir û dest bi kar dikin. Şewata li nêzîkî kaniya Firtina Welê bi giştî hat kontrolkirin. Xebatên cemidandinê dê berdewam bikin. Welatî dibêjin divê ji hewayê ve müdaxale zêdetir bêkirin. Zornaka ma gutu yani kontroldür ama Di nava daristanê de gelek darên hişbûyî jî hene. Agir digire wan daran û vembrandina agir jî gelekî zehmet dibe. Ji ber ba em gelekî zehmetiyan dikişînin. Em li hin cihan agir ve dimirînin, lê dîsa li cihekî din ji ber ba agir digire daran. Em jî ji demijmêrin sibehê ve çûne ser çiyayan ku cihê şewatê me bi tevir û bêran hewla vemrandina agir da. Helîkopter jî tên û alîkariyê dikin. Lê divê zêdetir helîkopteriyan jî balafir müdaxelê bikin. Düşüyor ve bu tehlike uyandırıyor. Agirê li daristana navçeya Xuzata Dêrsimê jî berdewam dike. Ji ber ku cihekê çiyayî ye û piştî rêya du dem ji mêran welatî bi piyan digihin cihê bûyerê, di müdaxaleya ji bejahiyê ve dereng dimînin. Ji bilî Dêrsimê, li hin herêmên daristaniyên Şirnex, Bitlis û Bingûlê hê jî şewata daristanê berdewam dike. Hesen Kösen, Kurdistan 24, Dêrsim.